Merheba ji we re, em kêr û zeterê çêkin ê em ber çay re dixwin. Ne wekî hazir e, yanî me we didî çi da gî fêde ne ji me re. Em zanin em çi dikinê. Û qûleyê jî pir qûle çêdibe. Kuncê spî zerkik, zerkik dendikê kundiro ê qewrûndî hazir, zerkik fistiq û zerkik jî nûk ê helîskirî ne û zerkik jî genim e ê helîskirî ew jî. Û li vê derê zerkê çûçik wek nîv zerkê yanî hûrkê simoqê ye, nîv zerik. Kewsonê hişkirî bes bihişîne, îçi xwe bûşe û zeterê hişîn jî hişkirî hew jî nîv zerik û zerkek mezin kuncî adî û li vê derê xwe li cem me heye wek kevçîk xwardinê û kevçîk xwardinê reş reşik, kevçîk xwardinê kizbere û kevçîk xwardinê meyone ya şemre. Û kevçik xwardinê yensûna û kevçik xwardinê kemûn û yek tene costa tîb hev û edî em dişkînin helîs dikin bes îçe em îstemal dikin û em ê vê tiştina dest pê bikin biqewrînin berî go me genim kirê teban em zêtê dero tişkî nokinê em ê biqewrînin heta çîçkî ser sûrbînê diftilê yanî çîçkî yano bilo Tamê şewatê ji çikî tê kevê hindik. Û em ê dînin ya cîkî bila sor bê û dendiko jî weno. Yanî ev dendik ne hazir tê xwarin ciyê me welê he. Bes em dixwazin çîçkî tamê qewrindinê tê kevê. Fewno dîsa me qewrand û em ê yoş yoş gitiştî weno biqewrînin. Û nok jî. Û li vê derê em ê fistiqo jî biqewrînin. Û li vê derê kuncê spî jî em ê biqewrînin. Nû em pir biqewrînin ser çîlbînê bes. Û orkê bin do pir pir yewş bê wekî hûn dibînin. Noko gitiştî me qewrand, me dîno ser tepsîkê tev evde bes kunciyo em ê boş qedînin. Û li vir em kê wê kizbere û meyone û kemûn em ê biqewrînin wan jî. Wolver me xeris kir qewrandin wekî hûn dibînin li ser tepsîk mezin em ê bi hevdu re tev din û teban em kê sor bikin. Û noko em ê wê kewsinê dihişîn çekin ser teban hewa me neqewrand û zeterê hişk jî û yensûn û reşreşik. Û coste tîb me xwe jî kirê. Min xwe pir nekirê çimkî fistiq û dendik û nûk berê xwe tê de nê pir yanî me ji ciyê me wer xwe kiriye. Û em ê ku dest pê bikin piştî sorbî vê tiştino bihêrin. Taban hûn zanin berê li bajarê de me me dibir cem mêrik ê destorê xwe ê bi destê re dihêra. Bes no ku em li bajarê de xerîbiyê ne bê îşa tune yanê meselen ciyê te lê ekîd destor tune ne. Fe em bi vê destorî çûçik ê koktêl em bi wê we dikin. Û em ê piştî her difak me hêro em ê têkin ya êlekê ya sîzokê ya nihûrik û em ê tê re derbas kin. Û noko piştî me gihêro em ê kuncê spî têkinê. Û kuncî adî jî nizam dibên qewrandî ye vê nayê kuncî û simoqê jî. Taban hûrkê simoqê girtine ye dîsa bi wê destorî li mal bihêrin wê tehanê bihereto û dêlekê re derbas kin pir rind dertê. Yani simoqê adî. Û vê çend rûna înşallah ez ê derxim vîdeokê çû em kêrkê simoqê çêkin. Em ê li ser tepsiyê gitiştî rind tevev dikin. Û me hinek ji wê zeterê kir zerkê û em kê zêtê jî bero dînin û em tehm kine li çûbiye. Taban giş tirşbînê me re hez dike hûrkê simoqê me rê zêde bike û xweyê gêndî jî me rê seke. Betsa were yanî min wekî çêkirî pir mezbût e. Bes dîsa îşkî şexsî ye. Her kes bi tûnkî hez dike. Çikî ser şorbînê bê yo kêm bê yo zêde tirş bê. Taban kewsonê Nizim vane te wano kesk ê me derxistiye li Kurdistanê heye bes nizim gilgi dero heye. Vê kewsana bi heşînbînê hişk dikin feyîn tirşî jî. Yanî em kanin hîrkê simoqê kêm bikin gi me vê kewsana îstemal kir. Kewsanê em nas dikin ew tirşbîn tê tune ye. Bes ew li mal natê ron çetin e yanî. Û me dirîm jî çêkir hûn zanin dirîmê zêt û zeterê pir xweş e. Saeta we xweş û bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.